Ez Şîlan Ehmed endama Meclisa Giştî a Partiya Pêşerojê. Niha ji bo van êrîşê ku dewleta Tirk di vê demê dawî di taybet ku wisa dest pê kir li ser herêmê me Bakur Rojhilatê Sûrî. Niha îro roj gava ku em van van êrîşê dewleta Tirk digirin dest em bi tenê îro re sînirlî nahêlin. Yanî em bi sînirlî ne tenê nahêlin em nikarin bihêlin jî. Ji ber ku di şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî de Roja ku dest pê kiriye 19 Tîrmehê de heta roja îro hejmarekî zêde êrîşê dewleta Tirk, hejmarekî zêde tehdîd, hejmarekî zêde tecawuzat, hejmarekî zêde şehadet, hejmarekî zêde birîndar di vê şoreşê de hatine kirin. Van êrîşê ku îro roj bi taybet di demê dawî de piçek giranî çêbûya jî ku sere serey hidûd ji xwe dewleta Tirk da ber xwe. Bê ku ferqê bixe nabêna em bêjin eskera de, bê ku nabêna em bêjin milet de, gunda de, bajara de li sera serê hidûd cîcîna li nava bajara xist, mesela li Kobanê li nava bajêr xist, li hinek gundê wê xist, li bajarê din jî mesela em bên li Zergan, li Xetê Dirbêsiyê, li Amûdê, li Qamişlo, li Dêrikê cê ku li nava bajar xist û cê ku li sera serê hidûd li gunda xist. Na evaya ev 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 rewşê dawî mero piçekî nirxandina wê bi rengekî ku rast gerekî mero bigire dest. Binkeftinê ku dewleta Tirk jiyan kirin, xwest wê binkeftinê ifka wê di gel re derbixîne. Nikare bi şervana, nikare êrîşê ku dike, nikare yanî hemî hemî imkaniyat û çi tiştê ku destê wî de hebû bi kar anî. Çi her tiştê xwe bi kar anî, çi imkaniyatê ku hebûn di milê sîlahê kîmyasal de, di milê sîlahê Teknîkê xwe yê herî herî ku ku elesas ji xwe re pêşketî ew dike, di wan çiyana dixwest her tiştî bi kar bîne ema negihaşt netîcakê. Nikarîbû bigihaşt netîcakê ji ber berxwedananiyekî ku îro roj li serê çiyayê azad tê jiyankirin berxwedaniya insana ye. Yanî ruh insan berxwedaniyê dikin. Îro roj heta êrîşê ku li vê derê dest pê kirin jî Dîqet bikin heger ku baş ragihandin hatibe şopandin, meselen gava ku li Kobanê li meşfê xistin, ne digot tenê me meşfe bi kar an yanî me meşfê xistiye, digot sîlahê ku me li meşfê bi kar aniye, me tesbît kirî kî sîlahê me 12 mitra dikare betonê derbas bike. Yanî isbat kir kî carek din sîlahê xwe bile diceribîne. Meselen êrîşê ku kir destpêkê ji bo ku di nav gel de tirsekê çêbike. Hedefa wan bû ku li xetê sere sere sînor lêxîne. Yanî ew ji xwe re wisa difikirî kî qewetê eskerî vala bike, milet bihêle bi tenê û tirsekî di nav milet de çêbibe top lêxist mesela teyarê wê jî topê wê jî hemî li nav bajara xist, li nav gunda xist, li cê zaroka, li cê milet, li medresa xist. Mesela li pir dera avêt medresa, heta mesela ber hidûd li Amûdê bi qilêşa avêt medresa. Yani li medresa xist ji bo ku ewekî mesheftiyekê medrese sekinîn. Hedefa wan yek tirs di nav gel de çêbike, ku vî gelî bide revandin, ku gel ber xwe yanî bihêlikî mentîqa vala bibe, ku dewleta Tirk carek dî bixwaze lê bixîne. Destpêkê mirovê na dikare bi xeta qalind yek ewî bike. Li kêleka wê, li kêleka wê tiştê ku gel kir îca eveya jî heye. Mesela berxwedaniya gelî ku hat kirin, parastina ku gel di malê xwe de, di civaka xwe de, di erda xwe de, di şervanê xwe de, li kêleka van şervana sekinandin, li kêleka van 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 xwestekê ku ku ji bo axa xwe û erda xwe parastin, rastî jî cihê rûmetê ye. Yanî rastî jî berxwedaniya ku vî gelî kir cihê rûmetê ye. Yek milet ne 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 gav paş diavêt ji karê xwe, ji wezîfê xwe, ji xebatê xwe. Hemî kes li ser karê xwe ye, hemî kes li ser xebata xwe ye û milet jî yek însanî çi telîmatê hat dayîn her kes îltîzam kir. Malê xwe berneda, şareyê xwe berneda, parastina xwe zêdetir kir, kar û xebatê xwe bêtir bi şiyarî, bêtir bi wacibê xwe xwedî derketin. Mesela milet evaya dakirin. Eveya jî cê cê pîroziyê yî yanî cê cê gel mero teqdîr bike kî carek din ji dewleta Tirk re hat isbatkirin kî her kesî ji dinyayê tevahî re esende isbat kir kî gel û û şervanê azadiyê li kêleka hevdû ji ber ku ev şervanana zarokê vî gelî ne. Gel li kêleka zarokê xwe û li zarokê xwe xwedî derketin, zarokê xwe parastin Ev ji tevahî dinyayê re isbat kir carek din. Niha ev ev êrîşana ji xwe yek ji bo mentiqa valakirin da ev kirin. Hemla wênî duduya ji bo bunya tehtî bû. Yani bunya tehtî lê de derbe bike, taybet di milê aborî de, milê xedemî de bikaribe vêna ji xidmetê derxîne û gel neçar bike ji koçberiyê re. Meselen yek. Destpêkê gava golê dan li xetê petrolê cê ku abarê niftê ê ku hebûn. Mesela bi roja agir di cê niftê de şixulî. Li memelê ew ê li cê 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 genim sewamê genim da ji bo ku genim telef bibe. Li cê xazê da ji bo ku xaz ji ser milet qut bibe. Yanî evana hedefê wan çi ne? Hedefê wan milet bêçare bihêle. Yanî meselen yek genim, yek mazot, di do xaz evana ê ku milet pê debara xwe dike. Ê herî ku rêvebiriya xweser bi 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 qîmetekî pir remzî yanî bi qîmetekî ku remzî ji milet ji milet re diqedimîne ji bo ku vana kêm bike vana milet neçarî neçarî koçberiyê bike mesela hedefa wê evaya bû. Niha ji xwe di tevahî dinyayê de qanûnê ku ji bo milet parastin, sivîla parastin, Gava ku êrîşek çêbibe xwedî li zaroka, li jin, li medeniya, li gel derketin qanûnekî dinyayî heye. Niha ji bo li qanûna dinyayî ji bo di dinyayê tevahî de tiştê ku pêk tê ji bo li ser Bakur Rojhilatê Sûrî jî ev qanûn pêk were kesekî tu çava neda. Yanî kedekî nehat dayîn. Kesekî ku ku li vê xwedî derbikeve, ked bide, tabê bike ji bo ku bêje ra bibêje ev qanûn gerek pêk were li ser dewleta Tirk hezir çêbibe, li ser dewleta Tirk ceza uqûbe çêbibe, li ser dewlet yanî ev tiştana kes neket neket ew ê de. Nêzîkatî ne hene meselen dinyayî, gel, saziyê civakî hinek kes derdikevin Daxuyaniyê şermez yanî wilo bi bi ew ê dikin. Yanî ê daxuyaniya dide ê şermezar dike ê dibêje em qebûl nakin ema gavekî emelî nehatiye avêtin. Yanî tu dinya rabûne bûye li hember dewleta Tirk cezakî nebiriye. Yanî ma eno dinya qanûnê dinyayî dikarin ceza li hember dewleta Tirk ceza derheqê wê de bixwazin bêjin gerek ev neyê kirin. Ji bo vê na qanûnê qanûnê navdewletî ku îro dikin Tu tu fêdakî xwe li Bakur Rojhilatê Sûrî û vî gelî nekirin. Tiştê ji wan tê xwestin yanî gavin emelî li ber dewleta Tirk were kirin. Dinyayê ra bibêje em qebûl nakin vî tiştî. Gerek bê kirin. Dextekê ser dewletê xwe bikin. Ev miletê li derve jiyan dike dextekê li dewletê xwe bike bêje em qebûl nakin û vê nêzîkatiyê ji Bakur Rojhilatê Sûrî re dikin. Yani em vî gelî re ew jî gel e, ew jî heqê wî heye. Yani wek dinya heqê wî heye jiyan bike, ev geleye jî heqê wî heye. Di rewşekî amin de ji xwe bi xwe re rewşa xwe emnî dieminîne. Ji xwe bi xwe re rewşa xwe aborî dieminîne. Ji xwe bi xwe re istiqrarekî di welatê xwe de, di bajarê xwe de, di gundê xwe de çêdike. Tevlî vêna jî nahêlin. Yani ev istiqrara ku ew bi xwe bi xwe jî çêdikin bile Kesek nahêli, ne tenê naparêze, nahêli jî. Gava ku em em herêmê di milê milê aborî de, di milê rêxistinî de, di milê tiştê ku heyî de em digirin dest, em milê wênî emnî jî gerekî bîr nekin. Yanî mesela niha milê emnî gel bi eman dixwaze ji xwe re ewekî jiyanekî xwe ava bike yanî. Ema em kêleka wê gerek ji bîr nekin kî bi bi hezara ne bi seda bi hezara Çetê DAIŞ li vê derê tên jiyan kirin. Jiyan dikin yanî di zindana de ne, di kampa de ne. Yanî evana gerekî bê bê naskirin yanî. Îro meselen kampa kampa Holê ku îro metirsiya ku tevahî dinyayê li ser heye meselen operasyonekî li tamşitekî li kampa Holê hat kirin tiştê ku kes texmîn nake derket. Bi tona cebxane derket. Yanî silahê zexîre derket. Bi hezara bi hezar bi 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 însanê însanê rêxistinkirî çetê DAIŞ bi sîlah esker çetê wan serokê çeta rêxistin rêxistin rêxistinekî çetê DAIŞî bi bi amadekariyekî tefasîlê wê wek çawa rêxistina DAIŞî li derve tê ew kirin di hundirê kampa olê de hatî amadekirin. Em em sibê rewşekî emnî çêbibe wela şûna kampa holê parastin herhalde wê xortê Qamişlo bêje me bajarê xwe biparêzin. Ê Amûdê bêje me bajarê xwe biparêzin. Wê ê Dêrikê bêje me bajarê xwe biparêzin. Wê Minbic bêje zê bajarê xwe biparêzin. Kobanê bêje zê bazarê xwe bajarê xwe biparêzin. Yanî tiştekî şûna îro nabêna em temsîla dinyayê tevahî şûna dinyayê tevahî dikin em wan diparêzin. Wan çetana me em me kiriye ciyekî de em nahêlin ku zererê bidî dinyayê. Wela gava dinya hemî li hember vî welatî bibî yek. Vî bajarana bibî yek em nê vî bajarî bixe bixe tehlîkê de herhalde wê ev ciwanana jî bêjin kî bera ev dinya jî xwe biparêze em jî xwe biparêzin. Dinya hemî êrîşî mala wî bike mecbûr e ew jî wê derê wan çeta berde were mala xwe biparêze û heqê wî tebîî yani tebîî cidden wek gotiyê ji bo ku bên bên mala xwe biparêzin. Dinya gerek vê bizanibe yanî hepsa xwêran jî bi dawî nebûye. Û êrîşê ku îro li ser hepsa Çirkînê tên kirin jî ji xwe hene û êrî û amadekariyê ku di hepsa Xwêra di di kampa Holê de tên kirin ew amadekariyan jî em nikarin piştguh bikin û em nikarin wisa hema bêjin û derbas bikin. Pratîk bi ser erda waqe emelî amadekariyê çetê DAIŞ hene. Hereketekî biçûk tê kirin, grûp xwe amade dikin direvin ji kampê dixwazin birevin dakevin nava gel ji bo ku ew bikin. Ji ber şaneyê wê ku şaneyê rêxistinkirî hene di nav wan de. Niha ji xwe civakekî hevgirtina wê rastî jî cê cê şehnaziyê ye. Cê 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 ku însan pê kêfxweş dibe. Gelekî çi dibi bera bibe gel li ser erda waqe xwedî derketinekî pir pir zêde baş heye. Lê evaya jî piçekî din jî meselen wek partî jî partiyê siyasî jî meselen ê me wek partiya pêşerojê çi imkaniyat û çi qudûratê ku destê me de milê rêxistinî be milê siyasî be milê imkaniyatê ku ji bo amadekarî em li kêleka gelê xwe ne. Yani em wek partiyekî îro tenê ne ne li saha siyasî em ji gel re dibêjin em hene ji bo ku em tenê siyasetê bikin li ser vê keda gel li ser vê xwîna şehîdan na wek partî me şehîd jî dane me di hepsa Xwêran de jî şehîd da me di destpêkê di şerê Serêkaniyê de jî endama meclisa me giştî û sekretera me emana me amê mesela Hevrîn Xelef heval Ehmed ê me go me go di erkê xweparastinê de cî digirt endamê meclisa me a Ciwanê me yê ê Muqataa Hesekê bû. Ew jî şehîd û wekî din jî şehîdê me ji xwe zaten giştî jimarek şehîdê vê partiyê jî hene. Em jî mecbûr in wek partiya pêşerojê li kêleka şehîdê xwe, li kêleka malbatê xwe yê şehîda û li kêleka gelê xwe yê ku îro bi me re disekine di rojê fireyê de, di rojê tengasiyê de em jî wek partî mecbûr in li kêleka gelê xwe bisekinin û bê ku teredud, bê ku gelê me Kesekî şubhakî wî hebe gelek kesekî ku nêzîkatiyekî din bike. Roja ku ev hemla li ser Bakur Rojhilatê Sûrî tê kirin ferq û cudatiyê naxe partiya de. Ferq û cudatiyê nake nabêje ez ez partiyê nabêje eva ya kar ewekî partiyekî din e nabêje top gava tê enwan partiya nagire. Gel digire, civak digire û rêxistina digire. Ji bo wê na wek partî Xwesteka me, bangawaziya me ku tevahî partiyê ku li Bakur Rojhilatê Sûrî îro jiyan dikin, taybet partiyê siyasî, yekîtiyekî xwe çê bikin, xwedî mewqif bin, xwedî nerîn bin, xwedî qerar bin. Çi ehdasê ku li Bakur Rojhilatê Sûrî û li tevahî Sûrî îro tên jiyankirin me eleqeder dike. Û hêviya me û baweriya me û xwesteka me jî ji van partiyê din jî heye kî her kes xwedî mewqif be, her kes xwedî nerîn be û her kes bi yek dengî, bi yek xwestekî li kêleka hevdû bisekine û li hember van êrîşa destê hevdû bigire.